وڵاتê Denîmark hewla derxistina biryarek derbarî programa derxistina penaberên ku nasnameya neştecîbûna demkî wergirtine dike. Li gorî vê biryarê, nêzîkî 4600 penaberên Sûrî neçar dibin vegerên welatê xwe, tevî ku hîn welatê wan di rewşekalûz re derbas dibe. Welatê Denîmark ya ku cihê bi hezaran penaberên Sûrî bû, niha biryarek dibin navnîşana derxistina penaberên ku nasnameya neştecîbûna demkî wergirtine derxistiye. Tevî ku ew penaber hîn dibin parastina demkî de ne û ew biryar van xalan li xwe digire. Nasnameya neştecîbûna penaberan bi her du beşên xwe yên mirovî û siyasî ku nema tê dirêjkirin, eger nebin pêkirinek di yasayên navdewletî de be. Hikûmeta Denîmarkî wê ji her penaberekî û penabereka xêzandar 1000 kronî û ji kesên nexêzandar 2000 kronî wergire. Penaberên Sûrî lê Denîmarkê nema dikarin cihekî berdewam bi dest bînin ku Serokê Perlemana Denîmarkî Peter Skarop ragihand ku hikûmeta Denîmarkî bi vê biryarê dixwaze nameyekî bigihîne ku neştecîbûn lê Denîmarkê wê bimîne demkî û tu hêvî ji wergirtina nasnameya neştecîbûna berdewam tune ye. Her wiha wê mercên danheva malbatî jî wê were astin kirin. Penaberên Sûrî lê Denîmarkê metirsiya xwe ji vê biryarê ku wan neçar dike vegerên Sûriyê danxuya kirin û eger venegerin, li gorî biryara Berlemana Denîmarkî wê bo greva Lindholm werne veguhestin lê wek gavek yekem tenê penaberên ku dadweriyên cînaî derheqê wan de heye wê werin veguhestin. Lindholm ew greva ku tenê cihê taqîgehên Denîmarkî yê teknîkî lê hene. Kolîkolîner hin lêkolîn û ezmûn sernexweşiyên ajalan li wê deverê durist dikin. Lindholm zindana ku tû pêkhateyên jiyanê li xwe nagire, deriyê xwe li pêşiya penaberên Sûrî vekiriye. Ku li gorî rojnameyên Ewropî ew girev wê ji penaberan re zindan be. Beriya niha jî welatê Almanya biryarek derbarî vegera birazîbûnê an ku vegera bêfişar ji bo penaberên ku vegerin welatê xwe derxistbû ku wê pîwîstiyên neştecîbûnê di çarçoveya 12 mehan de ji wan penaberan re dabîn bike û ev yek wê ji 31 meha 12 sala 2018 de were bicî kirin. Pirsa ku xwe disepîne, gelo penaberên Sûrî wê wek belgekeke fişarê ji rêkeftinên aliyên xwecehiyê nakokdar li welatê penaberiyê bimînin?